Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tehrîm ayeta deha, 11 û 12, xilaseka sûret. Di vir de Allah Teala ji kesên kafir di nimûneya tênê, jina Nuh pêxember û jina Lut pêxember. Di kesê kafir. Allah. Mînakek beyan kir. Ji kê re? Lillezîne keferû. Ji kesên kafir re ev mînak û nimûne anî. Yek jê, Îmraete Nûhin, pîreka Nûh pêxember, we îmraete Lûtin û pîreka Lût pêxember. Ev her du jî pêxember in. Pîrekê wan her duwa jinê wan îman bi wan anîbûn. Fex kaneta tehte ebdeynî min îbadîna salihînî. Evan her du pîreka herekê di bin mehra deheb ebdê me ê salih de. Deheb ebdê ji ebdên me yê salih. Mehra wan di bin destê wa de bûn. Fexanetahuma, van her du pîreka xayîntî li mêrê xwe kirin. Di dîn de yanî bûne kafir. Dînê ku Allah Teala ji Nuh pêxember re şiyandibû Îslam qebûl nekirin. Dînê ku Allah Teala ji Lut pêxember re Îslam şiyandibû pîreka wî qebûl nekir. Deyîdî gava ezab ser wa de hat, me tofan me bi ser qewmê Nûh de meşiyan û barana kevira me bi ser qewmê Lût pêxember de şiyan, ew qewmê Lût pêxember ku fêla herî pîs jî dikirin. Bi wan kesê ku dikevine agir hûn jî bi wan re têkevine agir. Yanî pîreka Nuh re jî hate gotin de tu jî bi qewmê Nuh re bikeve agir de û ji pîreka Lut pêxember re jî hate gotin de tu jî bi qewmê Lut re tu jî bikeve agir de. Me ji vê dê çi fêm kir? Gava şexsek bi serê xwe. Îmanê newêne, kîtaba Allah Teala, pêxemberê Allah Teala qebûl neke, dînê Îslamê ku şiyandî wetê ku qebûl neke, îman û baweriyê newêne, yanî bila jina pêxemberekî jî bê, dîsa ew pêxember nikarê ezab ji ser jina xwe bidê alîkî. Kurê pêxemberekî jî bê, nikarê ezab ji ser xwe bidê alîkî. Kurê Nuh pêxember jî îman neanîbû, ew jî di nav ezab de çû hilakê. Êdî gelek cara halo xelk tu dimêzênê ya dibê bavê min jî mala ye, kalê min jî mala bû, kalê min miftî bû, diya min hacî ye, bavê min hacî ye. Ya tu ji hinekan re dibêjin ya dibê ez jî tişta zanim dibê bavê min hacî ye. Hema êdî ku bavê te bû hacî êdî wê çi feyde li te bigirê. Yanî êdî wê tu xilas bibê. Yanî îdî ku bavê te mala bê yanî îdî tu jî mana ku tu mala yî na. Bavê yekî textor bê lê wî textorî nexwendibê înşaat muhendisî xwendibê. Êdî ji bo ku bavê wî textor e îdî karê textoriyê bikê na. Bavê te alim bê mala bê ku te ilm nexwendibê êdî ti menfîet ji te re nîne. Welew te bi xwe te ilm xwendibê ku tu bi wî ilmê xwe emel nekê ti feyda wî ji te re nîne. Tu kurê pêxember jî bê feydeke wê ji te re tune ye ku te îman nanîbê. Pêxember aleyh. Allah Teala di nav bawermenda de pîreka Fîrewn ji me re dike nimûne, dibê aha bayên mu'min hûn bixwazin yekî ku îman anîbê aha weke pîreka Firewn. Vê ji xwe re bikine ornek û mînak. Kaîdî pîreka Firewn çi gotibû, çi kiribû? Ev Firewnê kafir, taxût, zalim bû. Got got ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Ji min pê ve ti îlahê we nînin. Rebbê we yê herî bilind û mezin ez im. Yanî heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê ji xwe re îdîa dikin. Ewî Firewnê wilo pîreka wî îman anîbû. Navê pîreka wî Asya bû. Ez qalet, wextê ku êdî pîrekê îman anî Firewn wê îşkence lê kir û ezab, tade û zulm lê kir, di ber îşkenceyê de jî wê kuşt. Ew ê pîreka Firewn ez qalet got, Rabbî, hey Rabbê min, ibnî lî indeke beyten, ya Rabbî ji min re li cem xwe avayîkê, malekê ava bike fil cennetî, Di cennetê de ji bo min li cem xwe avayîkê, beytekê, xaniyekî ava bika. Wa neccînî mîn fîr'ewne we emelihî û min ji Firewn û emelê Firewn min xilas bika. Min ji Firewn jî xilas bika û ji emelê Firewn. Emelê Firewn got çi bû? Yanî ew Zulma ku dikir, ew îşkenca ku dikir, ew kafirtiya ku dikir. Wa neccînî mînel Çilo dike? Allah Teala pesnê Meryemê çawa didê? Dibê elletî ew Meryema ku ehsenet ferceha namûsa xwe, dawa xwe, ewretê xwe parastiye ji zinayê. Mesela paqijî, qencbûna wê pîreka Meryem Allah Teala bi çi didê fêmkirin? Dibê Meryemê namûsa xwe parastibû. Meryemê dawa xwe parastibû. Yanî namûsa xwe parastibû. Kayda mêzêne pîrekê niha. Di va TikToka de, di va telefon televîzyona de, di va dîzî fîlmîya de, di va programa de, ez ji te re bêjim di va mekteba, ez ji te re li va tiyatroa, li va sînema, va dansoza, va mankêna, li va TikToka hûn ê dibînin bê pîrek çawa bê ya çilo ne. Ka êdî ne hewce em bêjin, hûn ê wa dibînin. A bi cilê şevê ne derdikevine sikakê. Bi cilê rût û tazî derdikevine sikakê. Neyê li hewa ku hinek ware zinayê bikin. Zinaya wekî dî bi ware tê kirin. Zinaya bi çav, bedena xwe rût û tazî derdixine derve çavê zilama li ser wa ye. Ava zinaya bi çav li wa tê kirin. Ew dibine sebebê wî gunhî. Fenefexna fîhî min ruhîna. Me ji ruhê xwe me pif kiriye da. Yanî wextê ku Cebraîl me şiyan de cemê xwe kire şiklê xortekî de û hate odeka Meryemê. Kitab hebûn, Tewrat hebû. Ewan kitaba qebûl kir û we kanet minel qanitîn û bû ji wa kesê ku a îbadetkar. Bû ji wan kesê îbadetkar. Na Allah Teala bahsa Meryemê dike bi paqijiyê ku dawa xwe, namûsa xwe parastibû. Ti zilamekî dest nedabû wê dem. Nekî dika êdî niha qîzê mislimana di dawet û govenda û li mekteba her wa bi zilama re ne. A bi zilama destê wa di govendê de, di reqsê de, merhebayiyê dine hev. Di eyda de çine dest û rûyê hevdû. Dibê deşxam yê hev in. Ya wê hev çine nîkaha we leb bû an nebû leb dibê. Ê heram hûn destê xwe bidine hev. Hûn yê hev in çi ya? Em yê hev in. Na ancak jin û mêrê hevdû bin yan ê ku destmêja wa jem neşikê, mehra wa lev nebê ha ew kanin dest bidine hev. Lê ê ku mehra we lev bibê hûn nikarin destê xwe bidine hev. Heram e zina ye. Pîreka Fîrewn, mezina mêrê wê Fîrewn serok û mezinê Misrê jî bû. Ewqa îmkanat di bin destê wî de jî bûn. Pîreka wî qîma xwe bi îmanê anî, îman anî got bila îşkence jî min werê kirin. Negot de bila ez pîreka qiralekî bim û ez seraya de bim û el kêf û zewqa xwe mêzênim. Na, îşkence li xwe qebûl kir got bila ez îmanê bênim û Rebbê min li cem xwe avayîkê di cennetê de ji min re ava bike. Naxwe van her du pîrekê kafir, pîreka Nuh pêxember û ya Lut pêxember. Em baş zanibin deqene em xwe ji wa dûr bikin, em wa nas bikin deqene em xwe ji emelê wa dûr bikin. Û pîreka Fîrewn û Meryema keça Îmran evana jî em wa baş nas bikin deqene di îmanê de em xwe weke wa lê bikin. Fêmû. Belê gelî temaşevanan. Em ê li vê derê sûretê Tehrîm bidine sekinandin wî dî piştî wê re sûretê Mulk yanî Tebareke lezî biyedihil Mulk em ê dest pê bikin. Gelî temaşevanan xwe bi ti dera ve nedin ez ê bigirim û dîsa ez ê vekim. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê Alemîn.